Kar ji bo dirustkirina Karta Nîştimanî berdewam e û rojane bi dehan hewlatî serdana Fermangeha Karta Nîştimanî Zaxo dikin ji bo bidestveînana kartên xwe. Wek hewlatî diyar dikin kar bi asanî birêveçitin û dilxweş in bi destveînana vê kartê. Ji rûyê pêşwazî kirina fermangeha derxistina karta niştîmanî li me karên wan e û asankariyan wan li gel hawlatiya gelek gelek serederiyeke baş e birêvebirina prose karê wan e. Taban yanoka gelek gelek çêtir e çê berê. Berê mesela te miracae de muamele te kiriba lazim mesela hewye te biriba û cezşa Iraqî te biriba defter xidmet te biriba. Eleqe kosa da gel xwe bî an fayle kosa da gel xwe bî heta dişo. Nika ve huyek biçike ma dike berîka xwe de çi şûlê te hebin dê pê re veçit. Gelek baştir e ji berê. Bi destveînana Karta Nîştimanî Zaxo asan e, wek serperiştê karî diyar kitin ku her hewlatiyekê serdana wan kitin di heman roj de mamelên wî bi dawî dihên. Lê heta kar ji Bexda vedigertin 10 bo 12 rojan gîro dibitin. Me stafeke ji 18 karmenda pêk têtin û şûlê muracea jî em taze dimeşînîn û texîr nabitin. Çiyê têtin em nahêlin texîr bitin û taze dimeşin û zîka bi rê veçitin û li Bexda jî em texîr dibit teqrîben 10-12 rojeka û muamelê wan tên. Rêveberê Fermangeha Karta Nîştimanî Zaxo dibêjtin ta nûke wan 2000 kartên nîştimanî bo hewlatiyan dirust kirîne û çi asteng neketîne rêka wan û kar bi başî birêveçitin. Tu yekî sê îsala me dest pê kir wek projeyê Karta Nîştimanî li Zaxo. Heta hedekê nêzîkî 2000 pitira me yê çêkirî xelkê muracea me kiriye û emeliyek heta hedekê sehl e, tebsît e, ne wisa xelk zehmet biş zehmet e. Heta nûke çi asteng nîne elhemdulillah her kes hemî harîkar in, ji mudîriyê bigire, ji qeymeqamiyê bigire elhemdulillah xelk jî harîkar e. Ev ev karta nîştîmanî bes bo qada qeymeqamiya Zaxo bo nifûsa Zaxo e. Bes bo Zaxo e ne bo etrafan e. Mesela rêzgarî hêj nevebiye derken bes bo xelkê Zaxo e, nifûsa we li Zaxo. Ta nûke çi amar ber destê Fermangeha Karta Nîştimanî Zaxo nînin ku jimara xelkê Zaxo diyar bikitin ka dê çend kart hêne dirustkirin. Lê bi tenê ya li ber destê wan ew e ku ta nûke 2000 kartên nîştimanî hatine dirustkirin û prose jî ya berdewam e. Rehat Omer, Kurdisat News, Zaxo.